Em Newroza 2026 destpêkê li Rêber Apo pîroz dikin. Li gelê Kurdistanê tevayî pîroz dikin. Û Newroza 2026 rastî jî di merhelekê pir hesas û dîrokî de ev Newroz tê pîrozkirin. Ji ber ku êrîş li ser gelê Kurd heye, heta niha jî êrîş dewam e. Li ser destkeftiyê gelê Kurd êrîş hene. Ev hebûna gelê Kurd sekna wê di Newrozê de dide isbatkirin ku wê di sedsala nuh de hebûna Kurda hebûna Kurda wê bê isbatkirin. Çiqas êrîş çêbin jî bila çêbibin êdî yekbûna gelê Kurd, yekitiya gelê Kurd ya demokratîk wê pêş bikeve. Ev Newroz şîara wê zaten ev e. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û yekitiya netewî ya gelê Kurd, yekitiya demokratî ya gelê Kurd. Dîsa em vê Newrozê, Newroza 2026 a wa şehîdên Newrozê yê ku canê xwe dane ber agir ji hevalê Mazlûm Dogan heta hevala Zekiye û Rahşan heta hevala Ronahî û Bêrîvan ev ê Newrozê em ev eva şehîda bi bîr tînin û em bejna xwe li ber wan ditewênin. Em dîsa vê Newroza 2026 a her kesê welatparêz, aîleyê şehîdan em pîroz dikin. Newroz bibe Newroza azadiya serokatiyê, bibe Newroza aşîtiyê, Newroza aramiyê, Newroza yekîtiya netewî, Newroza aşîtiyê û entegrasyona demokratî ji bo tevahiya Sûriyê. Peyama we ji Kurdên her çar parçeyê Kurdistanê çi ye ji vê derê? Peyama me ji bo her çar parçeyê Kurdistanê bijî yekîtiya netewî, di do zaed di do dike yek. Ji bo wê li her derî em ê bêjin yekîtiya netewî, yekîtiya gelê Kurd, yekîtiya jina Kurd.